Di berdewamiya operasyonên hêzên Sûriya Demokratîk û Yekîneyên Parastina Gelî YPG li dijî çeteyên rêxistina Daişê de. Îro fermandariya giştî ya YPG plançoya operasyonên xwe li dijî rêxistina Daişê di heyyama 7 Hezîranê de eşkere kir. Navenda ragihandinê ya Yekîneyên Parastina Gel dide xuyaniyekê de ragihandi. Ku hejmara operasyonên şervanên wê di heyva Hezîranê de li dijî çeteyên rêxistina Daişê gîha 16 operasyonan û hêzên antiteror jî beşdarî operasyoneke ji nav wan bûn. Li gorî plançoya ku didaxuyaniya YPG dihate, ku hejmara êriş û pevçûnên ku bi çeteyan re rûdane, gîha 45an û bi kêmahî 8 çeteyên Daişê di nav van pevçûnan de hatine kuştin. و بهتری نه جبلخانه انوان جی هاتن تک شکندن. لسر دست سرکرین آچکان و جبلخانه انجی پگه دازانی نه. کو شروان انوی سی چکن کلاشنکوف هنتوپ ان آر بی جی و هجمار کوتومبیل و امورین لشکری ان چته ان دست سرکرین. هروسا در باره هجمار قربانی ان دداخویان یه پگه دا هات دیار کرین. کو حفده شروان انوی دنوان اپریسون ان در جیان خوش دستان نه. Ji aliyê kîdin ve navenda ragihandina YPG li ser binpêkirinên Artêşa Tirkiyê jî derheqê sînorê Rojavayê Kurdistanê de diyar kir. Ku leşkerên Tirk 17 caran sînorê Rojava di heyyama 7 Hezîranê de binpêkirin û ji ber van binpêkirinan zarokek li bajarê Tilabyê de jiyana xwe ji dest da. Û neh sivîlên din jî li herêmên Cezîrê Kobanê û Efrînê birîndar bûn û ziyanên madî mezin gihane zeviyên welatiyan.